وەک ناڕازیبوون لە هەمبەری هەلویست و بڕیارên civata ڕۆحانî û mîrê êzdiyaniyên vê dawiye û negiringîdan bê boçûna kadirê nêketiya Niştimaniya Kurdistanên Êzdî. Ev ro kadir û endamê nêketiyê li hola Şehîd Hisên Babeşêx kom bûn û nerazîbûna xwe diyar kirin û daxwaz kirin mîr û civata ڕۆحانî bi serbexûyî biryaran bidin. Li Qezaşexan û li hola Şehîd Hisên Babeşêx wek nerazî bûn hember biryarên mîrî û civata ڕۆحانîya Êzidiyan ji mareka kadir û lehengirê nêketî Niştimanî Kurdistan kom bûn û nerazîbûna xwe diyar kir û di beyannamekê de ragihand ku mîr û civata ڕۆحانîya Êzidiyan biryarên xwe ji layenekê siyasî diyarkirî wedgirin û layenên dîyên siyasî piştguhê xwe havêtîne. هەلوێست وەرگرتنە سەروان لێ دوانێت vêdimayekê mîrê Êzîdxanê û civata ya ڕۆحانî ku tabعekî serfê hizbî pê vediyar bû we diyara tewcihata ji layenekî siyasî diyarîkirî werdigirin û ku keysê êzdiyavî keysê wesa geştî astekî bilind ê nêvdewletî astekî wesa hesas bikene pirseka navxweya hizbeke diyarîkirî em jî îroka lê civiyane de helwêstî wergirîn ku ev yeka nayeta qebûl kirin ev keysê milletekî ye keysê hemû Êzîdxaniye ne keysê êzdiyet hizbeke diyarîkirî dane. Ji laya xwe du çalakvanên siyasî dibêjin eger mîr û civata ڕۆحانî helwîstê xwe yê tak layane neguhirin dêwan helwîstekê dî hember biryarê xwe hebîtin. Kadirê êketiyê Êzidiyat vê deverê mîrî em tehmîş kirîne û çi care yanî bijim yanî rayê me şitî nabe û em jî wekû Êzidî em telba mafê xwe dikin. Helwîsta me ew meclisekî ala heye meclisê alay Êzidî em dê karînin û em dê weka genc û xort û qçet Êzidiya em dê rabina ser xwe em dê biryarekê din civata ڕۆحانî alîgorekê lê bikin. Heger hatû û ev muqterehات cîbecî nebûn bi tekîd dê beyaneka dişî hebe û dê agadariya a tehsîn bek jî ken û ew temthîla wî temthîlika xelata بتأكيد دي أقداريا وك حكومة أهرما كردستاني وك حكومة نواندا عراقي وك UN وك هرجه كبر برسياريا يبيوان ديدار موضوعي ازدياب إصدار أمر فوري لحل الهيئة. Verê hola Şehîd Hisên Babeşêx Qezaşexan û ev ê hîn piş min bînin ji mareka mezina kadir û lehengirên êketî Niştimanî Kurdistanên yên Êzidî. Li vêrê xirvebûna û nerazîbûna xwe hember biryarên civata ڕۆحانî û biryara mîrê Êzidiyan derdbirin û dibêjin biryarên mîrê Êzidî û civata ڕۆحانî ne serbexûne û her wasa pêtîr layengir